Ji bo raya giştî, weke tê zanîn îro bi giştî di cîhanê de bi taybet li Rojhilata Navîn rewşa şer û aloziyên herêmê bi destê hêzên sermayedar têne kûrkirin. Ji van şer û aloziyan herî zêde gel û jin êşan dikişînin. Bi taybet di nava sînorê Iraqê her kes dizane ku mala Berzanî û dewleta Tirk bi hev re plan danîne plan danîne ku nehêlin dewleta Iraqê aramiyê bijî û siyaseta xwe ya ya ku îstîqrara herêmê xirab bike kûrtir dikin. Ji ber hesabên dewleta Tirk ku sînorên welatên xwe derbasî nava axa Iraqê bike heye. Di vê mehê de operasyona li ser qadên parastinê yên medya hatiye destpêkirin tenê li dijî gerîla nîne. Li dijî îradeya gelê Iraqê û Kurdistanê bi tevahî ye. Di van rojên ku dewleta Tirk êrişî Başûrê Kurdistanê dike, artêşa Iraqê bi fermana Kazimî tevdigere êrişî hêzên me Asayîşa Êzidxanê kirin. Ev êriş li ser îradeya gelê me ye. Em jî dixwazin pirsgirêka Şingalê çareser bibe. Tu carî me deriyê diyalogê negirtiye û em nebûne alîgirê şer. Lê em qebûl nakin ku pirsgirêka pirsgirêk li ser hesabê destkeftiyên me werine çareserkirin. Destkeftiyên me xeta sor in, ew bi xwîna qehremanên qehremanên me weke Berxwedan, Bêrîvan, Seîd, Dijwar û Zerdeştan hatine bidestxistin. Me ji sê tebaxê tecrûbe derxistiye. Êdî ne parastin ne ji rêveberiya xwe em bi hêviya tu kesî ve nahêlin û baweriya baweriya xwe nadin tu hêz û aliyan. Em dixwazin bi xwe parastina xwe bikin û xwe bi rêve bibin. Ev daxwaza me rewa û şer'î ne û gorî û gorî zagonên Iraqê ne. Ji bo wê em bang li hikûmeta Iraqê û Wezareta Parastinê ya Iraqê dikin ku van hêzan kontrol bikin û ji herêma me derxin. Di ser di serê her kolanê parê panzêreka panzêrek ya artêşê danîne. Belavbûna artêşa Iraqê bi vê şêwa bi vî şêwazî tirs û nerehetiyê di nava civakê de dide avakirin. Em weke îradeya jinên Şingalê belavbûna artêşê bi vî şêwazî di nava sûk û zikakan de qebûl nakin. Di kî derê dinyayê de Artêş wisa di nava sivîlan de belav bûye. Bila hikûmeta Kazimî pirsgirêk û nakokiyên xwe dûrî Şingalê safî bike û li Şingalê bi erka dewleta Tirk û PDK'ê ranebe. Weke Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ bang li tevahî gelê xwe dikin. Roj roja hebûn û tunebûnê ye. Lazim e em li hebûna xwe xwedî derkevin. Yekîtiya me û hevgirtina me bersiva herî xurt ji van êrîşan re ye. Bi taybet em bang li jinan em bang li jinan li jinan dikin ku di vê dema dîrokî de bê helwest nemînin û ji bo yekîtiya civaka civaka me pêşengtî bikin. Herî dawî em bang li hemû kesên berpirsyar, serok eşîr, oldar, siyasetmedar û rewşenbîrên civaka xwe ya êzdî dikin bi rola xwe rabin. Ji bo van hêzên şerxwaz paş de bikişînin erka xwe bi cih bînin. Tevgera Azadiya Jinên Êzdî, TAJÊ. Bejî berxwedana Şingalê! Bejî berxwedana Şingalê! Bejî berxwedana Şingalê! Bejî berxwedana Şingalê! Bejî berxwedana Asayîş! Bejî berxwedana Asayîş!